Xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV, Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdistan û cîhanê û em xêr silamet hatin xeleka me nû ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî ye li ser vê înfluenza ku niha çêbûyî yan jî bi kurdî gelerî dibêjin de ev şoba hatî vê vê demsalê. Ev înfluenza çi ye û çi sedemê wê nake ye, çi nîşaneyê wê nake hene? Çi çareseriya we hene? Çi weke xwe jê parêzê? Çi girêdanayeke heye bi va înfluenzaya evê giran weke ya korona wanakî? Û rastî ke metirsî jî ser mirov heye wila ne? Em ê vê mijarek hemû guftûgo bikin bi Doktor Hemîd Hisên Sîno re, pîsporê nexweşiyê hilmê, karê xwe li bajarê Qamşo dike, borda Sûrî pê re ye. Tu dixwî selamet hatî xeleka me. Silav Rebî. Tu çawa yî tu baş î? Wela tu sax çawa ne? İnşallah. Saeta xwe. Tê ca me hemek piçikî grîbê dikevê di wela ev şopika hayrekî ya. Belê. Bes îsal wila xelk jê tirsaye gelekî behs dikin dibê wela zehmet e û dibê wela hinek birin çêbo. Ez dibêjim ev neke belkî ti rastî tê de nebî. Em dixwazin pişka kurtasî di behsa vê bikin û ji te berfireh çine mijara xwe. Bi rastî yanî nexweşê me gelek çêbûn vê fetreyê. Nexweşê ê ev grîba hanê çêbû. Îcarê alem wek te got tirsiyan yanî ino wela nexweşî pê mirin çêbû. Bi rastî me ti mirin pê nedîtî heta niha. Nexweşî ev her sal çêdibe, mewsimê îcar dibêjin. Înfluenza heye. Ji her sal wek dibêjin rengê xwe dixeyrîne. Yanî îsal mutehewirkî nû bû. Berê hebû îsal dîsa wek dibê vegeriya yanî. Ev mutehewir ji dibê H3 N2 û yanî ew wek wî wek her nexweşiyê. Doktor Hemîd yanî her demsalekî her zistanekî xwe tê çêdibe ne vîrusa sala berê ye. Vîrus ke nû ye vîrusa berê xwe guhertiye çi ye? Ew ew ev vîrusê hanê berê hebû. H3 N2 bi xwe berê hebû û berê hatî senifandin di vîrusatê înfluenza nemetê ewil e jêr dibê nemet a. Û îsal wek dibê hat bes ino wek rengekî girantir bû yanî germî gelekî çê dikir, te'ba laş çê dikir. Ew wilo girantir bû fa wek alem jê Yani her sal her sal teybek jiwanek yan yan cûrek ji wa vîrusa te gur dibê û bela dibê xelkê. Belê a. Tu girêdanê vê heye bi ya înfluenza wa çi bû ya ji korona wa 2019 a. Bi rastî ew vîrusekî li hal e, vîrusa ditaciyê, vîrusê înfluenza ya vîrusekî ew ji nemetê a yê li hal e yanî. Bes ew jî yanî wek dibêje piştî korona çêbû ewil jî caîhe bû piştî wê bû wek ew jî bû mewsimî çêdibana her sal heyî nexweşiyê korona henin yanî. Tu hemî te got ev vîrus heye yanî berê berê hatiye naskirin û çi ew nakê veşartiye di singê xelkê de ye di xwezayê de di kû de ye vîrus yanî. Bi rastî ew yanî ew cew de heye Temam yanî wextanî derî berê digot nexweşî dineqile ev di riya di riya heywanata wan re berê çêr bû wextanî berê qal dikin di elfên wan bîdayeta wê de û piştî wê dineqile însan yanî wextanî dineqile aradê yanî ino enfluenza zû derdixine aradê wê û wek me got yanî ino di cîhaz tenefusî de ji me hesas bi gelekî yanî ino nexweşî zû dineqile çawa yanî ber di riya poz re di riya hewayê wan re zû dineqile. Wek vê cîhazekî wilo ji derve yî yanî ne wek cîhazê hedmî wilo Ji xwe ve dîmen hezekê dîmenê ev ê pergala hilmî ye wek erebî dijin cîhaz tenefusî hinek ji vera şîrove kiriba ser ji teqrîben. Rastî ew cîhaz tenefusî wek dibe ev suretekî wilo jê besît jê me aniye. Cime dibelişe ji poz dibelişe û tê ew ciyû bi wan dibelişin li cime em jê re dibêjin bel'ûm el-enfî. Ew jî heye û dige hincira. Ev ecir dibe cîhazê tenefusî ê ê ê jor. Ji bin hincira du hetanî dige zengelokê û û qesabata wan boriye hewê heta pişikê vana Bo pergala xwar ya ya jêr yan ya xwar. Ha belê. Ev tu ev nake vîrus li ku dê ku derbas dibe laşekî û li ku dê cihê xwe digirê dide. Ew tirî vîrus xwe derbas dibe laşê yekî çawa derbas dibe di riya yekî dinê re ku xwe çêbû dojî însan de xwe yek bibênije. Heta ku kiştexalî jî di yek wecê te biştexil yekî nexweş û mumkin bineqilîn te ev nexweşî hanî. Fe kingî di ku derê dice me li hundirê wek dibê li qirikê li heleq em jê re dibêjin. Nexweş tê dibêje qirika min dêşî yanî. Piştî wê wan dibêje wela daket ser sînga me û bi rawle yanî nexweş yanî ino nexweşî veyrûs hêdî dî dadikeve ser qesebata. Fe em jê re dibêjin ino li vê dikê bronkitis çêdikil tihab qesebat çêdikil cuma û Piştî wê yanî nû nexweşê din yanî ê ê gog da kev ser pişikê û tadîl pişikê bike vana mehdûd in pişikî û ê nexweşî bi wan hebin ê amarê mezin amarê gelkî biçûk binya pênc sala re ev yanî wê tadîl wan. Tu niha yekî go pê ketibê yanî yanî gereke bikî bikevê tu hece bikî sekinî bi hemû kesî çê dibê yan hinek hinek virûs digihê wa jî pê nakevin. Ana bi rastî navê çî wek dibêje ino ino heseb em ji dibêjin few'a vîrûs yanî. Yanî hinek mumkin pêkeve wilo aradê yanî sivik bin yanî. Ew ew vîrûs çiqas bihêz e, çiqas qewî ne. A a aradê wan mumkin sivik bin û hinek henin yanî ino kemiya vîrûs gelkî birine aradê wan girantir dibin yanî. Û ser yekî jî dimê belkî yekî Ser şexs wek me got berî neke ser menehata şexs baş ne baş bî. Taban e. Taban ki çiqas dûrbûn heye ku yek jê bê parastin. Bi rastî tirî wek dibêjin di meraca dibêjin dibê şeş qedem. Heta dûrbûn hep kar yek dûrbûn tek û nîvê yanî. Teqrîben. To te got nake virus dikeve pişka bêvlakî wa de qirkê de. Bêvlê cema dîmen cem te şu dadkeve xwar wanakî. Bi rastî navî çi yanî nû dikar bêj di vir de yanî ewel şî dikeve yanî di riya poz ew dev re di qirkê li vir disekine. Tecemû dibe îja wek tirî erad bidayeten wek dibe qirik wan dêşe. Piştî wê dadikeve îja ser qesebata wan di vê dekê îja nexweş dibe vê deka me dêşe. Yanî yanî dige qesebata. Tamam fe di vê dekê îja erad ekter şî li vir dicemen. Bi nexweşê menaeta wan baş bi li vir disekinin ti kar bêje û aradê wan di vir didimînin û aradê ê am çêdibin. Wek jêr dibêjin germî gelkî çêdibe, taba laş çêdibe, êş çêdibe. Heta serêş gelkî heyî ji ber wê. Tu hemî çiqas jî kir ew vîrus heta weke tê weke heta şîn be dibêjin hedanê çiqas jî divê. Bi rastî ew Yani yek yek nexweşek dî çiqas jî kir heta vê jilikî xuya bike heta ew hedanê enfluenza hedana wî ji rojek heta çar rojayî wesatî em dibêjin du roj e. Û piştî wê nexweşî yanî ino piştî çar roja wek dibêjî ya neh dibeliş taba laş germî wan kêm dibe. Bi şekl am aradê dinê dimîne hetanî 10 roj heta dige di isbu'a jî. To te got ev vîrusa ya îsa navêna ke atş sî into atş sê indo. Ev çi taybetiya neke heye ji wayî teke çi tişekî wî taybet xas pê heye yanî? Bi rastî yanî ew jî wek wî wek her van vîrusatê dinê yanî nexweşî wayê çêdibe û aradê am in û wek dibê heta niha me tim mirin tê nedîtî yanî û yanî wê wek wî wek her vîrusî yanî. Ne ne zehmet e ji wa salê dî ne ne weka ya korona ya weka Zehmetbûna ye bes wek me got. Covid 19. Na nagê wê yanî nayê qarnandin haliyen di vî tiştî de. Yanî vîrusê Covid wextanî çêbû caîhak alemî bû. Ev enfluenza ana bûyî tişkî mewsimî yanî her sal çêdibe û her salê heye yanî mumkin rengê xwe bixêrîne. Wek min ji te re got aradî îsal tişkî girantir in, ferqa çend rojê zêde ye bes no wek em bêjin bû caîhe tune bûna. Ha tu ne ew tirsa xelk jê dibe ne ew tirsike jê xwe de. Tirastiya wê ne gelek nîne. Na. Tu ev vîrus ha ketire şêkî de te got ji sê roja heta Ji rokê heta sê roja wê likî xuya ke vêca. Çi nîşaneyê derdikevin? Nîşane pêşî sereka û piştre yê xwe tê likî giran dibe. Nexweş yanî wek dibêje em jê re dibêjin vîrusê enfluenza aradî had tên. Ne wek ê nexweşê ê ku bi grîbêk dikeve ev kol jê re dibêje. Diçî yanî dibeliş êşa qirikê wan û heraret gelkî bilind dibe yanî digê teqrîben heta nexweş nehene digên 41 jî cima heraret û li cima taba laş gelkî heye serê wan dêşe gelekî êşa êşa laş jî heye. Arad mumkin heta nexweşî wek dibêje no em jê dibêjin aradê hedmî çêkin zik êş be mumkin ishal be. Ev anek şa çê dike. Hemî te got ne weke grîpê ye yani grîp ne influenza ye. Dixwazim grîp grîp ey vîrus kî dinê mumkin wê çêke wek adenovirus, rhinovirus wan wê çêke. Bes influenza na influenza ew flu ew jê dibêjin çêdike ew reş yanî jê dibêjin. Weka îsal ekter şî derbas bû bi me re enfluenza bû. Aradê enfluenza zû tên û giran in. Ema ê grîp hêdî hêdî tê wek dibêje ferqa di rojkê di dua heye û aradê siviktir in yanî. Û vîrusa ji hevdu cuda ne vîrusê wan ek yanî ya ku dihêlê bar çi bi nexweşî. Vîrusa grîpê, vîrusa enfluenza. Xwedê her du jî yanî yanî ino wek me got yanî em bi nîhaya wextanî em yanî her du wek hevin teqrîben bes em îlaca eredê dikin yanî. Yanî nexweşê ê enfluenza pişkî wek dibêje musekînat, xafîdat herara ji wan zêdetir lazim in. Girantir e pişkî. Grîp yanî ne ew giran bû. Hemî ez şekî min didem bine wile metmayî ecîmayî ku jî ya Belê dibêjin. Ya vala tê ser xilca derkeve tazî sporê dikin. Belê. Girêdayî bi sermayê ve yan dê vîrus hebî. Lazim vîrus hebe. Yani ne ne goyek sermaye dikir sima tu yekê nexweşkevê pê. Ana ana av sermaye gelkî wek dibêje girêdayî em dibêjin yanî cold grîb yanî. Cold na grîb. A ew ev ê dikevin sivik li cuman yanî yanî ya me hinek henin wilo sermaye tirî dibêjin wela hinekî pozê me hat girtin qirka me êşiya û piştî ev rojkê wetayê wan baş yanî. Sema wextanî gog hat enfluenza enfluenza lazim heb di cew de hetanî gog Lazim e vîrus lêkî xiyan. A vîrus hebe hetanî gog gog nexweş keve yanî. Ne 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 got serma nexweşî. Na na. Divê grîp e, divê vîrus e. Tu niha ev gulbûna ya pirgala hilmê û gotî iltîhabat tenefusî. Em dixwazin tu berfereh bêjî çi cureyê nakîne. Yani hinek jî caran dibêjî bakteriya hene, hinek jî mikrop bin yani hinek jî hene vîrus in, hinek jî hene ji mîko ji fitraya hinek jî hene ji alerjî wa çêdibin. Dixwazin tu hinek jî war ji me re berfereh bî. Bi rastî derî enfluenza afwan veyrûsat wek dibêjin noxtayên nexweş pê li pişkê nexweşiya veyrûsata li pişkê dixe mumkin li cim her kesî çêbibe yanî. Wek me got yanî ino li cim nexweşê ê ku wek min cer dibêjin terefê li emir ser 65 û dinya 5 sala li wan dixe gelekî û ê berê nexweşî wan hene wek dext û şekir wan evane ekîd in. Û li her kesê dinê dixe yanî veyrûsat bi şekil am yanî kesî li ber xwe nahêle wexta ku hat û îsabe çêbibe. Ema wextanê ku bakteriya be bakteriya wek dibêje esbabê hene awamil hebin heta ku çêk yanî. Ew jî wek me got bakteriya ew jî ev mesela terefê li emr em dibêjin mesela nexweşiyê berê bi wan hebin bil îdafê wek yanî inu esbab min wek mesela yek ku goydiranê xwe nemiqate be iltîhabatê ciyûb hebin evana jî wek dibêje bakteriya çê dikin. Bakteriya ne li halê xwe tê. Cihekî jê re tê, cihekî taybet e. Ya meriv keve ya ew TB jî keve, êşa zirav jî ew jî hesê Belê, belê. Yani ji hinga jî kir tê yan ji laşikî jî kir tê ew. Belê, belê. Li cim me fitûr ew fong jî em dibêjin. Fitûr yanî exlebê nexweş e yanî serê sedî 95 jî nexweş lazim daf menaa pê re hebe heta ku îsaba fitrê jî Pirsgirêkê wî dî heye tenduristî heta pêr şêwe. Belê a yanî wek nexweşê kîmawî dibe, nexweşê êgog musabîtat menaa dibe, nexweşînî giran henin wek emrad nexweşiyê menaî henin ji me. Evana dikare bêj ino ê nexweşê gurçika dişon jî. Vana dikare bêj ino îsabatê fitrê tê têx bala xwe li cûman. Wekî dê insta kesê normal bi war çênabî. Na na na. Te evê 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 alerjî war çêdibê ev û ê ezma war evê. Belê. Ana bi rastî alerjî li cem me wek dibêje em dikarin bêjin yanî ino ji poz û qirikê wan re û ji binya wê re qesebata wan. Ana bi wî ji qesebata û binî de yanî em kamil teqrîben dibêjin ino vana xelas mutelazîme te re bûyî. Yanî nema nehu nexweşiyek li hal mutelazîme yî. Sîwan kan hesasî ku nexweş bi xwe li cem wî hebe sîwan taridek ji derve cem wî hebe yanî wek mersela wek dibêje ino yek dibêje wela me bêhna etrê wan kir cem min çêbû. Em ê vekirin ewel şî jor. Xutanî dibêjin inu iltihab enif tehessusî em cer dibêjin. Alerjî yanî ve. Ev ya yanî hey bi erdiyak tehessusî. Mertem pozê girtî hey pozê wan girtî. Tozê de. Û li pozê wan diherike. Ekter şî wek me got herî pir di buharê çê dibe ciman. Û jêr dibêjin terî berê digotin hemal qeş yanî ew jêr digotin. Ji kayê wa çê dibe. Hema kayê wa. Terî xutanî berê digotin ji kayê çê dibe. Ema wek me got a navê adnê ji qesebata û binî de mutelazimeyî be. Haka nema bû duwê jeneratore hemû bû duwê moldatê elektrîkî. Belê. Li cem me ana tirî ji qesebata û binî de xelas yanî bi wî mutelazîme tir re bû yanî navê wê îcad senif e yanî. Re bû cem me tehessusî heye wek me got muhessis bil esl mewcûd li cem nexweş. Re bû la tehessusî heye ev bikûn tişkî ji derve jêr hatî wek mersela di xana me muweldata Eturat, munezîfat bi heta nexweş nên ser zeyta qelandinê dibe em aciz dibin. Nexweşînî dinê ya wek mersela qeles me'dî merî îcêr diheyî bi cêr dibêjin. Ev ya mumkin Ew tirşbûna mumkin ev muteliq bi be'radê rebû re teqtîr înfî xelfî mumkin rebû çêke se post nesal li cêr dibêjin. Bi rastî esbabê ê pir in rebû yanî heta rebû muteliq me got cim nexweşê ê ê ê qelew jî heyî. Li ciwan yanî rebû çê dibe û rebû li ciwan yanî giran tê û xweşikî ser ba xaxata nazebitin yanî mihtacin yanî heta kortîzon bibin em cer dibên kortîzon cîhazî bin ev nexweşî. Tu hanî te behsa van nexweşiya kir ev nake taybetî yanî rewşa biçikî zehmet e. Ev ev vîrusa helwaxê ev ya înfluenza van behsa yê dikin. Ew çima tirsiya û ser va nexweşiya. Bi rastî cim nexweşê ê ku tehessus li ciwan hebe ew rebû li ciwan hebe Yanî wek dibêje rewşa piçî girantir dibe yanî hûn jêr dibêjin dikevin hecma hecma gok rebû hecma rebû yanî. Tu nabê ev nexweşiya min li xweşiya xwe vegerin te got nake ez ji sê indo evê li wat xêvin çozan ha ev çi nîşanê nake xwe te dest pê kir bikir çi bikir çê dibê ço bi ço heta dikê û gotiye Berî hinekî jî me got berî hinekî jî me got ev ya wek dibêje dibelişe nexweş pêr çê dibe destpêkê de qirka wan dêşin heraret roja piştî mubaşereten heyî çê dibe. Dest pê dike te'ba laş, serêşayî çêdibe, êşa laş yanî te'b jî heye û êş jî heyî çêdibe. Wek me got yanî ino heta mumkin ishal be, imsak be, zik êş çêbibe. Yanî Tu ço zanî ev nexweşiya û gotî naskirina vê û nexweşiyê dî. Ço zanî ev nexweşî ço ê naskirin. Bi rastî ev nexweşî me çawa nas bikin diriya tehlîlê wê cînî re heye PCR em jê re dibêjin. Yani biçekin heta ku em nas bikin. Ew PCR çi ye ji bo yê temaşevan me nas bikin PCR. Ev rastî ev dihedidîn wek dibe DNA yani no DNA ew RNA ew vîrusê bi xwe nas dikin. Vîrus bi xwe nas dikin. Êdî wextanî eme em em giyaştin eyamê Covid 19 wê çaxê me ji nexweşa çêr kir yanî ino nas kin kanî Ew çi vîrûs wê der nas dikin ha. Hesib ew jî dibê ino kedatê wan hene yanî a tê wek dibêjî çêkin mesha înfî bel'ûmî dikar çêk jê re temam wek derbas kin Ew zemanê Covid jî çêdikir ji wan. Nefsa wê me çêdikir. Li Qamişlo heye nebûna ki li Qamişlo. Bi rastî halên heta niha min nedîtî li Qamişlo. Yani ji vê vîrûsa re heye naniye. PCR ji enfluenza li Qamişlo min nedîtî. Wek ser gomanê û ser zanê û wek dibêje a temamen a. Tu xeynî vêna ki çi heye ew sotê tîşkê wana ki ê xwînê. Bi rastî ti tehaylê xwînê wê yanî dernaxe yanî wek dibêjin ino iltîhabatê vîrûsî bi şekil am li cime mumkin li cim nexweş Di halîla de kuraya tilbî li cûman limfawiyata daxin, sfeyhata pişkî daxin. Sima tebeqa êdnê wan yanî ino wek dibêjin ino ticfaf çê bibe tirî gilkê xwîdan û heraret heye. Mumkin wek dibê qusûr kilî ha çê bibe bidayeta wê. Bes sima tebeqa wek dibê tehlîlê new'î ino ino ji xwînê re jêr tinê ji xêrî PCR wek me got. Tora me ên te ji min ha behs kir bi kêlikê te got heye înfluenza û heye grîp. Ew çi du çi deh nebira de û hinek behsa vîrûsiya taybet kir evê ateşsî ateşsê indo evê niha xelk jê ditirsê. Li cima wek me got ev wek dibê teşrîh wek besît bû ji ji pişkê re û zengelokê re û Tora binakî nexweş yanî êş dikeve fişkê hemû kule ne Na na ne şert e ne ne merce wek îsal me dît yanî nexweşî yanî wek dibêjî disekinî di boriyê hewê de yanî zengelokê û boriyê hewê de. Yanî xweş bi xwe dibêjî dibê ah ya Erê weke ya Covid ya Corona naçê pişikê bi xwe. Na na me îsal nedît. Ev tişkî baş hate. Ah tişkî gelkî baş bû ve yanî ah. Ev wek dibêje ino nexweşê ê enfluenza tên li cim me wek me got germî li cima gelekî pir kuxka zuha li cima pir yanî kuxka zuha gelkî tadê li wan dikin. A herî tadê li wan dike ew û bi wan dûm dike yanî. Xonçek dernakevî. Zuha ye tiştek tune ye û wan ji xew radike û heta êşa serî bi wan çêdike, êşa laş bi wan çêdike. Ev kuxka hanê yanî tu çi didi wan dibe em baş nebûn. Dirin şerabata dibin, dirin wek dibêjin dermanê musekînat dibin, dibêjin kanî em ê em nema zamê çi bikin. Heta digên wek dibêjin em jê re dibên rezaz çêdikin baş nabin gelekî. Bi rastî ew mersela kuxka zuha wek em ê veya bêjin yanî a herî tedîl wan dike ew e. Veya pişkî sebir jê lazim e û gelkî wek dibêjin dermana em jê dibêjin dermana li bin guhê hevdu nexin. Me derman taybet ê pispor jî em vîsî. Em bi rastî yanî nexweşê êgo wilo çêdibe em jê dibêjin veya wek teşenij qesebat fert tehî ji qesebî ciwan çêdibe veya. Di vê halê de nexweş Yanî em dibêjin yanî karibe bibin bexax. Bexaxê ku kortîzon tê de be. Bexaxê kortîzon tê de be bi rastî wek ino gilkî cime dibêjin. Xij xij wan tirsê. Wan tirsin ino wela. Me dest pê kir bû heta hetayê bû belê belê hertim newlo ye ev nakî. Belê na di vê dekê de newlo ye na ne wek nexweşê rebû ye. Ev di vê dekê de yanî ino bexaxê kortîzon em wek dibêjin kemiya derman girantir dikin ji wan re Û tesîra yê ji bo çi? Tesîra yê mubaşereten ser qesebata heye. Û demeke kin ji bo zû rehet be jî. Temamen. Fedvê dike yanî bexax bibin yanî hêdî hêdî jî kuxka wan çêtir dibe, baş dibe. Li cem me wek me got ev ev şiklê ê ê vîrûsê enfluenza H3N2 yani wek dibêjin Di ber mîkroskopa elektronî de her xuya dike. A wilo xuya dike ji mer di mîkroskop de. Ev niha ê vê vê demsala îsal. A ev ya ev ya bi xwe ew e. Û Doktor çi vê vê vîrûsî dikuje yanî destê xwe yek bişoyê yek maskê denê çi? Bi rastî ew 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 bi tekîd yanî wextanî ku yek li xwe miqate be mumkin veya pêşe nebe wek ana va ez ket yanî ez Ne ne vîrûs ke zehmet e gelkî yanî. Na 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 vay ez di nav nexweşa de bûm nexweşê ê enfluenza dihatin ê Hero tên grîbê dihatin ê mumkin halatê korona hinek hebûn yanî yanî bi rastî ez pê neketim yanî wek yanî wek bêj ino germî bi mir çêbiv tune bû. Yani min kemamel xwe dikir, li xwe miqate bûm, destê xwe miro bişo daîmen, miro destê xwe bieqimîne, xurfe bira tehwiya wê hebe em jê re dibêjin daîmen hewa hebe yanî. Mere wextanî gog nexweşê pê ketî bi mero pişkî dûrî wî bi yanî. Wala ev jî xelek e baş yanî dixwazin nexweşê grîpê bê yek yanî nexweş serdanê bike telefonkê jê re vekê lê bipirsê. Belê belê. Yanî ev tu carna jê xwe tê hingê diçe cem wî nakê belkî jêr jî nebaş cuwar jî nebaş. Belê belê. Ev yanî em jê re dibêjin yanî ev maçikirina xwe mero biejlîn a wilo a hezkirinê yanî û yanî ne Doktor Hemîd heta yanî ha nexweşek di malê de pê ket. Çi ye lazim ehlê malê jê re bikin? Xwedê yanî ino yanî wextanî ku yek pê ket ji malê û êdinê ne pê ketibin yanî ew kemamê li xwe ke. Ê nexweş yanî pê ketiye. Û bi rastî kemame yanî wek ino wextan Wî ji parêzê û ji wayê dî û û ji wî xweş jî yanî wek dibe ku xwe kê pişkî kêm dike wek ew hewa germî ji ber kemamê wilo wilo qesebatî yanî ino ne gelkî dicemidin fek xwe kêm dikî yanî êdî êdî wek himeyeta xwe dikî yanî. Û şitne lwa jî ke cana ew grîpê dikevin dişin û li eza digerin ew digerin vê cayê ya baş ew li mala xwe rûnê Erê wela. Bela neke nexweşiyê. Bi rastî mersela a Zehmet dibe ya ci me bes xwesika ku karibana pêk baniyana. Yanî mesela wextayê grîbê keve yanî xelas yanî serdana serdana ê eza bikin ser riya telîfonê yanî çêtir ku her rê gelek hebê nê nexweş ke. To xwarin me xwarin tişek heye xwarin taybetî jî pê baş be çî be. Bi rastî yanî wek dibêjin ino ekter şî yanî xwarinê ku pê baş dibin yanî tiştê vîtamîn C tê de hebin yanî Wek yanî nû menaetê pişkî çêtir dike tiştê vîtamîn Jana behsa nîskê û lêmûna dikirin nîske. Ez dibê zorê bidin nîskê yanî. Ew çi rastî ew neke heja. Bi rastî nîsk û leymûn leymûn derî vîtamîn C tê de yî û nîsk yanî yanî ekter jî protînat wan tê de yî. Germ e. Wilo germ e. Zistanê jî baş e. Zistanê baş e wilo wek li mijer dibêjin pişkî rehetiyê dine xweş. Te ew cem te hebû ew dîmenê dî. Bi rastî li cem e ev derî wek dibêje ino mero nas bike çi çi enfluenza çi ye û grîp çi ye. Bi rastî wek me got enfluenza nexweşiya wextanî destpêkê de zû tê. Ama grîp hêdî hêdî tê. Enfluenza li cem wê no herareta yê bêtirî a grîp e. Li grîpê de heye bes a enfluenza bêtir e. Û enfluenza ev ye ku tu ew şoba ku dixekê digerî ew e. A a weka îsal yanî a herî pir. Weba mehellî yanî endemîk. A herî pir anha ew e û wilo wek me got heredê gelkî pir çê dike. Heta wek dibêjin ino laşê wan sor dibe yanî ev jî hey cim wan. Li cim wan çi çê dibe? Nexweş ji heraretê dibe wela pêr bi cizbê ketiye. Ew yanî wilo bi wan çê dibe ew bi xwe ne tişkî îxtîlacat in, ev jer tişkî esebî ne ji ber herareta giran bi wan re wilo. Kuna îro teb waşê erwa a de. Belê eywa erwa. Ji germa zêde. Eywa em jer dibin kurmancî bi cizbê dikevin dibêjim. Li cima nexweşê ê enfluenza teba wê wilo êşa laş û teb bêtirî grîbê yî. Yanî ê grîbê yanî du roj sê roj radibe ser xwe û baş dibe yanî bes ê enfluenza pişkî dûdirêj dike. Bênjandin em jê re dibêjin otas ev di grîbê de bêtir e. Bêtir dipişikin jî. Di grîbê de bêtir dipişikin. Yani ev nexweşiyane pişkandin tê de kêm te bêtir kuka ziwa ye. Di grîbê de pişkandin bêtirî enfluenza ye. Li cime wek dibêjin ino poz diherike ev ya di grîbê de ew jî. Pişkandin û herikandina poz ev ya her du jî di grîbê de bêtirî enfluenza ne. Li cime qirik diêşe. A ku zû tê û heraret dibelişe, germî dibelişe, ev ya ekter jî di di enfluenza de ye. Bes ino nexweşê di cî tê tiştek pêr tin bes qirkayî tenê diêşe û piştî wê bi du roj sê roj neh dibeliş û teba laş çêdibe, ev ya grîb e. Nexweş û bêhtir zan dike. A yanî wilo kuxuk a herî xurt û herî jê aciz nexweş a enfluenzayî. Yanî yanî wek me got nexweş gilkî dermana dixeyirîne jî û pê baş nabe. Ev ya wek dibêje ev ji ber enfluenzayê yekser jî. Û û êşa serî. Te got te got belkî te got te got tiştekî taybetî tiştê xwînî hene jê re? Bi rastî li cem me wek me got yanî ino ino nexweşê ê Vîrûsat yanî dikare bêje giş ji wan hemû hemû vîrûsat. Belê neşe kesî pêwîst be tişta xwînê çêke ka çi vîrûs e. Belê yanî li cem me wek me got îxtîbaratê meslî hene cem wan ev PCR em jê re dibêjin eynatê PCR in yanî ino nas bikin di riya RNA û DNA ev çi vîrûs e vê hanê li cem nexweş. Wek me got berî hinekî ji beyna me ew tehalîlê ê xwînê wek meselen CBC û Kuraya Tûbîl û çi li wan evana bi rastî yanî ino dernaxist ji me re ev çi yî, çi vîrûs Belkî çi tê yanî ew bi sûdayê nekirî ji çareseriyê jî kir. Çareserî hemû ka ku hev dû ne? Belê. Çi vîrûs bê? Belê. Hem çareserî ew bi xwe ye. Çareseriya wek hev in bes li cem me di enfluenza de bi rastî dermanek derketibû yanî ew derman jî bi rastî fêda xwe dabû. Navî oseltamivir. Ev dermanê hanê bi rastî wextanî gog nexweş bi ra enfluenza be û me didayê nexweş di xîla di zor de baş dibû baş dibû. Yê mişkila me wek dibêje no li cem me li vê dikil Qamişlo min nedît yanî ev dermanê hanê. Manu derman jê tê nebuhayî yanî nebuhayî na. Bi rastî li Şamê hebû me dida nexweşa û ser baş dibûn gelekî. Xwedê li vê dekê ana heta niha min nedît yanî ez lê geriyam jî min nedît oseltamîvîr. Yani heba nexweş zûtir hatibana êşayê kêmtir kiribana. Û gok heta gok wek gok nas bikin yanî oseltamîvîr wextan gok yanî nexweş korona be wele grîp jî be tu bidê tadê lê nake. Ev nexweşî derman taybet ji bo H N2. Ji bo enfluenza. Ji bo jî ki baş in ne xirab. Yani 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 tadayê tune yî. Ji ber belê belkî ne çareseriya taybet bê bes. Belê. Bes tadayê tune yî. Bes wextanê tu bide 48 saet nexweş bi ser baş bibe bikemlîn 5 rojan didin nexweş. Ha. Eyara 75 mîlîgram e siba û êvarê didin nexweş. û heta 5 rojan. Hêvîdarim peyde bê ji bo wî nexweşê me. Xwedê em em bi hêvî ne ev derman peyde bibe. Tu li ser tîşkê çi derdikevî ser tîşka Rastî li cem me yan CT scan yan tabaqî. Wek me got ser wek suret sedr CXR a besît zehmet e tişkî bivîn li ser. Li cem me û îsal bi xwe me gilkî yanî me suret digirtin û CT scan me çêdikirin bi rastî cem wan Me nedî tiştek ser pişkî hebû. Bes xutanê û enfluenza çê dibe berê wilo marûf bû ew jê dibêjin. Ev jê dibêjin ground glass yanî cim ew buqa zucaj muxeşa em jê dibêjin çê dibe. Ew cama vayê çikê vaya. Ev cama eywa ev camê kevin hen li cime wilo. Fe îsal me wilo nedîtî. Yani ew ew dîmen nexweş ke ne baş ew nakî. Taban ev. İsal cem keski çêne bû. İsal çêne bû wek dibe çi gelkî baş. Pişka reşa paqij xweş. Pişka paqij wek me got heta digê boriyê hewê bes pişik paqij dimîne. Mûke vî dîmenê ev jî ketî boriyê hew bes dide. Ev nexweşê hanê yani ev nexweş pîrek e. Ev ev yani wek dibêje Tadelê hatiye eveya ku gihayê heta oksîjînê jî dibe veya. Bes ew jî pişkayê paqij pişik paqij tê dîmenê. A belê. Turham en piştî vina ke me çêkir testê xwînê CT scan yan tişk tiştên dî hene taybet naskê. Bi rastî li cem me wek dibêje ino veyrûsata de ku ku tiştê herî ku fêde li merov bike PCR û CT scan e. Yanî êdnê yanî ew fêda wilo giran wilo fêda baş li me bike tune yê. Turham ya nexweşî bi kîr çêbû te got ev derman te behs behsa dermanekî ew nexweşiyeke derman nebî. Ji ber xwe heft caran digot got grîp te dermankî heft roj in û dermanekî heftî ka. Bi rastî wek me got yanî ino em nexweş xutanî ku germî çêdibe em dermana din ku germiyê daxin. Nexweşê ku wilo taba laş hebe dermanek hebe ku taba pê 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 xweş be. Sewa ila jêr zêde bikin ev vîtamîn C hebe tiştê ku me got sewa ilê germ bin. Ev ana wê wan baş dikin yanî nexweş a talî yanî baş dibe. Xisûsen wek îsal nexweşî ne giran bû. Yanî wek em qala caiha bikin, yanî ke caiha tune bû he. Yanî wek vîrûs bûyî mewsimî. Tu dîsê min dubare dikin ev grîpa îsal ev ev înfluenza îsal eva ateşê indo tu metirsiya ser xelkê nîne spas ji Xwedê heta nebirin kesek pê nemiriya. Bi rastî heta ne kes pê nemiriya. Ew tirsa mezin ji bo xelkê netirsiya pê. Ebeden tune ew tirsa mezin û berî dirî xutanî got Berî fitrakê gul û gekî gotin gol gol hesekê pê zarok pê wefat kirin. Bi rastî yanî ew yanî ez me gelkî me pirs kir yanî ne sebebê. Mek sedemê dî jî hebûn çend jî hebûn. Sedemnî dinê hebûn wek dibê ev iltîhab dîmax wan bû li ciman çêbûn hetanî ku nexweşînî dinê hebûn hetanî wilo kirin ji wan. Namê ne bijî pirsa dê ev nexwe metirsiya wê ser kê ev nexweşî nexweşî ji kê re ne baş e. Ev ya ji kê re ne baş e wek me berî hinekî jî got nexweşê ê bi emir biçûk kêmî 5 sal e ê emrê wan jora 65 re ê nexweşiyê berê wan re wek dexit wek şekir wek nexweşiyê ê ku dil vekirine nexweşiyê menaî hene li cime ê mefasla wan. Nexweşiyê êgo, nexweşê ku kîmawî dibe, nexweşê ku musebîtat mena'a dibe, nexweşê ku gurçika dişon. Yanî vanan û gelek Nexweşê dermanê dixwin ke dermanê kortizon ê fişarê ê tansiyonê wa jî. Vana jî yanî tadil wan dike belê. Tu ev şedet ji vere çi ye berî ku pêkevin ev curê kesê ku ev nexweşî bi rastî yanî berî ku her her sal cana xwe vaksîn distên çikê distên. Bi rastî li cem me yanî tirê her sal loqeh vaksînê ê înfluenza heye. Yek kar wek dibêje ino taliya maha niha serê maha diha wek dibêje tu payîzî li me ro dibe. Luqah wê çaxê dibe. Digê heta meha 11 12 luqah di laşê insan de wek zirwa digê zirwa xwe. Di wê çaxê de wexta ku hat û yek wek dibê ev enfluenza bela bû. Yani ya pê nakeve ya ku pê ket wê wê kêmtir wê sivik bi li ser wan. Yani tu şeta te ji nexweşiyê me re ev ê taybetî nexweşiyê giran bû ara dil vekirî yani ê dermayê ev ê immunosuppressive dest pê dikin. Yani zarokê gelkî biçûçik ev ê nexweşiyên taybet war hene. Vaksînê bistên heyvan ha. Tu her sal vaksîneke nû heye? Bi rastî ew her sal yanî ino ana vaksînê bi enfluenza nefsa wî yanî. Ya tiştekî baş e. Çi vaksîna enfluenza ya giştî? Belê. Ha. Û tê wê bivin û wek dibêjin û yanî tada mezin piştî tine. Yanî va bi mir çêbû yanî tecrîbî tecrîbe çêbû. Me vaksîn da nexweşkê nexweşek me rebo bû bi rastî. Ev ji meha niha heta a niha Ji xwe tayî nexweşî ezma jî ew jî taybet divê ew jî kê vaksîn bikin. Belê belê. Jî ne baş e. Belê ekîd e. Nexweşa me rebo ji meha niha heta nîva a 12 yê bi rastî yanî wek dibêje hîn yanî ew cer de hecme pêr çênebûye. Ma berî wê daimen her mehê carekê hecme bû her mehê carekê kortîzon dibir. Piştî vaksîn heta niha wedayê baş e. Hata şêt vaksînê nexweşiyê taybetî nexweşî bar hebin vaksînê bistîn. Belê. To nego vaksînê bistîn jî her xwe tevlî nexweşa kin. Belê. Dîsa xwe parêze. Tekîd ve tekîd ve xwe parêze kemamêl xwe ke yanî maske em jê re dibêjin wek dibê cihê ritûbetê li cûme kêm be bira rok li xurfê xe hewayê lê xe ev yanî û wek dibêjin cihê tengayê gelkî nerê yanî û li cihê îzdîham wan yanî tim nebe. To niha em ev nexweş kîjan nexweş vêce ê nexweşiyê ku Taybetî nexweşxane ji wan lazim bê. Tu arazê nexweşxaneyê yan sîroma ji wan deynî? Bi rastî nexweşê ê nexweşxane ji wan lazim ku em em bêjin enfluenza. Ê nexweşê ku ku wextanî em ji wan dibêjin oksîjîna wan dakeve yanî qusûr tenefusî çêbûbe evana nexweşxane ji wan lazim in. Ê bêhna wekî biçikê. Belê a. Oksîjîna wekî. Nexweşê ku ku meselen wextanî me got û tedî tadil li zik jî dike wekî dibê îshalata çêdike. Nexweşê wilo jî mero lazim wan li meşfê bera li meşfê razên yanî nexweşxaneyê. Yani bi giştî nexweşxane ji wan ne pêwîst e. Yani wek îsal wek îsal doktor bi rastî yanî nexweşê ê enfluenza dikare bêj serê sedî 99 li meşfê ranizane. Wel klînîka û çareser kur çû malê xwe. Belê. Tu ev nakî heke ji hede te got çareserî nexweşxane ne pêwîst bû. Li mal hûn çi dinawelakî? Bi rastî yanî ev ya ev ya wek dibê dermana em bidin wan nexweşê ê enfluenza em jê re dibêjin îlac eredî em dikin. Wexta ku germî gelkî hebe bi rastî yanî dermanê ê em didin wan ku ê ku herî mureşih em bidin wan parasetamolî yanî. Gelek nexweş derin brofîn dibin, derin dîklon dibin, derin dîkson dibin. Bi rastî vana yanî ino ji vê nexweşî re ne lazim e. Bilaks wê te'dil wan bik û fêdê li wan nake. Yani ew fêda wan wilo piçkî besît e. Ev xaleke gelekî dixwazim xaleke cakî dike duwarekî ji kerema te re. Belê. Ew gelek nexweşî me çin wele duelem derzî ke dikson û dikson xwe xist û ez baş bûm. Ev nakî belkî zanistî tiştekî ne baş e. Bi rastî ew ekîd bi tekîd tişkî ne baş e. Yani nexweşê ê yani yani nizan çi cumî heyî mumkin wek alerjî li cumî hebe û rabe diklon xwe xe Yani wê ra wek dibêjin û te'dîl xwe bike bêtir gok fêdê li xwe bike. Û diklon dikson nema tişkî gelkî baş bi hev dûr yani yani nexweş nehenin te'dîl gurçikê wan dikin. Yani ji alî zanistî ve belkî em ne çareseriya tiştekî em Na na na. Alî zanistî ve çi ne pêwîst. Na na ne baş e veya. Wek me got parasetamol em ekter şî didin wan û wek dibêjin bera sewail yani av be zihurat be nexweş goxtanî nikar van tiştana jî karin wek dibêjin yani sîroma milhî jêr birekbînin sîromek tişkî dinê be. Tabii em nikarin bixwin û vexwin. Yani ku ji kê wa çi te bas. Ev jî li malê yani kari bidin wan yani. Benim te ku te ew sîtamol ew nake dermanî sereke ê gopçikî şa serîkê te deyne. Heta çi qas kerî vexwin. Hinek jî olim te yek vexwar berek xêr Rastî yani inu sîtamol wek dibêje inu inu wek dibê a gog em kemiya bigênê a min teqrîben yani inu 4 gram di rojê dikare bidin nexweşa. Karê heta 4 gram heta 8 8 heba ew ew 8 hebê eyar 500 em dibêjer dibêjin. Yani zêdeyê wê ne baş yani zêdeyê wê teadil kezebê tê teadil cînîdinê tê. Û eva dirê xwînê vedin can eva di Ew ya tedî ew ya gramek ew ew bi rastî ew sîtamola gramek ji xwe nexweş yani gelekî ser we baş dibin bi rastî yani carê Em naxwaz gelkî deyn ji nexweşa. Nexweş zaetê jê çek. Bes nexweş deyn wala ew sîroma sîtamol ji bir deyn. Belê belê. Bi rastî ser baş dibin yani. Bes yani kar wek dibêjin a gramek li malê kar bibin heb heyî jê. Yani meşê tableta tableta û wek kemadata çêk yani bi xwe yek. Ava fatir em jê dibêjin li beşkîrkekê li çikîkê wek dibî ser laşê xwe wan yani heta ku ev heraret kêm bibe. Tu hemî hemî ev tişta dî xelek dî girîng heye gelek nexweşiyên me antibiyotîka dest pê dikin. Çi influenza wer çê dibe dibe ka hebî iltîhabata ev gelerî yanî antibiyotîk in ev nakî. Ev kengî pêwîst e û tu zanî ev ji belkî vîrûs ne ne baş yanî. Rastî antibiyotîk heta niha wek dibêje ino yanî ino tişkî ne baş me ro bid nexweşê enfluenza hema her yek hat em antibiyotîk bidê ne baş e. Kengî me ro dide wextanî gog nexweş bibe yanî wek dibêje şêwra dixtorê xwe bike. Ka min nerid bê kanî kuxka tirî kuxka zihay cim nexweşê enfluenza. Kuxka wan gok belgem çêbû, belgema wan bok dibê zer bû, kesk bû, wê çaxê mumkin em antîbiyotîk bidênê. Bes antîbiyotîk bi şekil am ji nexweşê enfluenza re bêfêde yî. Yanî wê bibû yanî ser baş nabe. Xelek dixwazin xercake tişkî dubare kê ji ber ku nexweşiyê me gelek çîne dermanxane ji ber xwe tên. Belê. Lê ka dermanê iltihabat antîbiyotîk bide me. Navê wan bûyî. Te got jî ebrofîn û diklon û ev neke ev nakî ew jî gelek ji Bi rastî wek me got yanî li cim me li cim me dermanê ku ê herî ku ji wan lazim in di enfluenza de wek me got xafid herara ê got parasetamol e, sewail e, vîtamîn C e, ma got wella brofîn û dîklon û dikson û antîbiyotîk wan vana yanî bêfêde ne. Tadil wan dikin û wan baş nakin. Taban yanî hinek hene antîbiyotîk çawa dikin wê du roja bibin wela baş nebin yekî dinê bibin. Dîsa baş nebî yekî nêbin. Feveya musteqbelen ji wan muqawemê çêdike yanî yanî tişkî gelkî ne baş e. Em dixwazim tu bêne bîra nexweşxanê me jî ke nexweşiyê me jî ke bêne bîra wan nekin û ev diklon û brofîn ev nake in sayê taybetî ji bi ê reb wa jî ke çênabin ji bin nîka yanî metirsî ser jiyana wa çêdibe ya. Tekîd e teşenuj qesebî çêdikin nexweş nî tên yanî diklon birin û hejmar rebû tên. Ya me me nexweş jî Taybet ji ware ew çênabin ji bin nîka yanî nexweş xeynî nexweşî çênabin. Nexweşiyê êre bû çênabû ji wan. Çênabû. Ew dibêjim te hebû hema dîmenek hebû ji bo yê çimanakî. Rastî ev jî keta enfluenzayê me got. Ev terî me gotin wek jê re dibêjin yekî nexweşê enfluenza çi pêr çê dibit aradê wî de heseb ku kîjan cîhaz bî yanî wek esebî yan çi çê dibe li cem me. Hem caran jî nexweş ne dibit şê Mehmûd tê şê hestûyê me tê şê. Belê belê. Çê dibû bar wilo. Ew jî girêdayî nexweşî xwe tê ji hinka girantir ji hinka yanî. Wek me got yanî mesela girantir û negirantir ew ew few'a veyrûs kemiya veyrûsê ku istinşaq kirî. Em namê girêdana vê nexweşiyê bi tiştên her cem jiyana me yê rojane de çixara, hilmaya va jenerota yan hewa nepaqij. Girêdana ve nexweşiya û nexweşî dî jî ê hilmê hemû. Bi rastî ve girêdana em her nexweşî heye. Ma yanî mesela çixarê û mesela dixana muweldata û mesela li cime dar kêm in ê me wek şînkayî li cime kêm yanî em hew em şînkaya li cime wek dibê zivistanî genim û havînî pemboyî ya şebeşe. Û duê tirmêla jî ke ew jî Di vê dekê de li cime şînkayî kêm yanî wek dibêjin û gerek dar hebin gerek hedaeqê me bêtir bin. Li cime veya tenê ev jî wek dibê teadeya bêtir heye li ser her nexweşiyê. Ne hew mesela enfluenza tenê Ji me rebo heye, ji me iltihab qesebat muzmin heye, ji me nexweşê ê penceşêrê hene yanî û gelek nexweşiyê din hene ev tader wan. Xwe taybet ku nexweşî pêr çêbe influenza divê çare nevexwe. Çare divê nevexwe ji binî ke bes divê nexweşî ne ji xwe divê. Nikar vexwe. Nikarê vexwe. Nikar ji kuxkê nikar vexwe. Tu hemê ya xela parastin ji vê nexweşî çi xwe xwe jê parêzê nehêlê influenza. Rastî yanî wek me got luqaha bibe. Yanî wextanê di meha niha diha hewê çaxê luqahê influenza bibe. Wexta ku nexweşî di zivistanî de çêbû kemamel xwe kir mask. Me got wek dibêje ino xurfe hewa tehwiyayê daymen bixeyre. Ciyê ku gilkî wilo eşqe lê hebe yanî nerê. Nexweşê pê ketî li mala xwe rûnê sewaila û xwe sîtamol bi lazim bi bibe û vîtamîn C be û wek dibêje ew Wek dibêje lazim ino ino wek dibêje kes kî dinê pê nex ew kemamê li xwe ke li malê ew jî yanî vî tiştê hanê lazim û rehetî lazim jê re. Tu ew te me vaksîn cak din behsa vaksîn ji nexweşî taybet te got bes kesê ê adî jî karî vaksîn xwe. Her kes kar li xwe xwe vaksîn vaksînê Tu got heyvekê dest pê dike û laşekî heyvan ha dest pê dike. Heyvan ha dest pê dike taliya heyvan ha ye li wê çaxê vaksînê enfluenza heye ê grîbê heye ê covid 19 heye yanî Her kes karibe bi rastî yanî. Em hemê ser ev nexweşî û cem zarokê biçûk te got zarokê kêm pênc sal e biçûkî zehmetî ser wa heye. Bi rastî zehmetiya wan germî gelkî li ciman yanî germî tadê li wan dike gelekî. Germiya ciman çê dike yanî wek me got digê erwaata îcarê wek dibêjin dê û bavê wan tirsin dibe ev nû îxtîlacat pê çê dibin. Ew wek nobetê edrê têne wan ekî. Belê belê. Fedvê deke yanî nû Piçkî zehmetir ciwan aradê wan dûmtir dike. Sin û yanî ew jî heta na wek em dibêjin yanî wek ew teada mezin û bikê nû nexweşî li pişkê xwe tune ye. Tu niha canê xweş in ev tê germ tê ser we di galerî di cem me milet bêhtir dên ber soba û gelek cika bo dikin nexweş dibêjin sar e. Belê. Ew bêhtir wî germ dikin ew xwe serbinakî ji tayê çêbû nakî. Belê. Ew çi şedet ji wekî ku zaroka biçûk taybetî germ hate ser min. Çi karin ji me jê bikin cih de berî. Bi rastî wextanî ku germî çêbibe li cim zaroka û ev taya hanê hatî cim wan yanî wek dibêje karê doktorê ê zaroka ye. Ez zanim rake têbetî belê. Di vê dekê de yanî ez dibêjim yanî ew jî yanî kanî bê dermanê sîtamol gorî ciraatê ew didin cim zaroka kanî ku li malê tehamîl hene didin zaroka kemadata çêkin ji wan re ku heta ku bibin cim dixtor yanî. Ew zêdebûna nêzîkî sobê wa bikin yan Na jeka bide ew tekîd ev ne gelekî baş ez dibêjim yani. Heta ber ode jî ne gelekî germ bê. Belê belê. Ha. Ya wekî bê betaniyê ji gelekî bi ser wan dikin ev gelekî ne baş e na. Tu niha bije giştî ji bo vîrusatê ji bo me nexweşiyê ê zistanî çê dibin ê hemê çi şedeta ji nexweşa hemû kar heye? Xwedê şekla hem vîrusat kamil yani wek xwe yek yek xwe jê biparêze yani kemame tişkî ne mueyîb yani yek her kes kar li xwe ke. û luqahat tişkî yanî yanî em ez dibînim tişkî baş e yanî ne wek dibêjin ino wela luqahat vaksîn menaeta nexweş dadixin na bi rastî yanî menaeta wî xewîntir dike xewîntir dike Dên vîrus kediye nexweşî kê nas nexweş ke bi enfluenza menaeta de dadikeve yanî ji ber nexweşê enfluenza wek dibêjin ino muarad bin gelekî çi ciwan çê dibin jî ev berê heye û alemiyên berê heye enfluenza piştî wê ino bi fetrakê li ciwan ino îja bakteriya çê dibe. Yek luqah bibe çêtir ku xwe têx vê vî warê hanê de. Bakteriya wexta çê dibe îca zehmet dibe nexweş wela. Îca antibiyotîk ew ji lazim çi be. Wê çaxê antibiyotîk îca. Tu niha nexweşî li bajarê Qamşo nexweşî gelek hindika ve niha hatiştî. Bi rastî wek şixulê teqrîben yanî em dikarin bêjin heftîkî tenê bû wilo wilo gilkî nexweş çêbûn. Tiştê wek dibêjî cew pişkî wilo baş bû xweş bû gilkî sivik bû yana. Ew şitetê dawî ji temaşevan re temaşevanê Rojava TV re. Bi rastî ku her yek li xwe xwe miqate bû aîla xwe biparêze ev gelkî baş e. Gelek spas te dikim doktor siheta te xweş bî. Ser bidin. Gelek spas siheta te xweş. Selam. Programa xwe ya Der û Derman îro xeleka me li ser ev şoba ya demsalê bû, ew înfluenza demsalê bû. Heta xeleka nû ya Der û Derman ser Kanal Rojava TV bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema bimînin xweş bi xatirê we gelek spas.